Bîneran di keş û hewayekê sir û seqemî de li bajêrê Duhokê silavên germ ji me qebîl bikin. Em li bingehê 122 ne li bajêrê Duhokê ku ev bingehê henê ser bi Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê li parêzgeha Duhokê. Her çend e bêhnvedana fermî ye li hemî dam û dezgehan li bajêrê Duhokê lê ev tîmên henê di erkî de ne ji bo hindê saxlemiya hawlatiyan wan li berî her tiştekî wergirtiye, niha di haletên amadebaşiyê de ne, çendîn tîm pêkî nayne. Bo zanyariyên zêdetir Kemal Mihemed yek ji endamên karmendên Jûra Kontrolê digel me de ye. Spas berêz bo vê derfetê û destxweşiyê li hewetkên te bo me da bo diyarkirin. Di ev rûke de kar û çalakiyên hewe çi bûn, hewe dîvçûna çend haletên nexweşan kiriye? Destpêkê bi xêr hatin ser çava. Wekî ya diyar ev rûke cayê befr ya barî haletê me pitir rêt lê hatîn. Bara pitir haletê rîdanê hatin û çûnê ne. Ketina hawlatiya ne şikestina destaya pêya ye. Nêzîkî 15 haleta ev rû heta nû kema yê birêve bidîn. Belê. Li her cihekê bajêrê Duhokê bîtin hîn çine dîv hawlatiyan re ew telefonê bo hewe dikin yan çawa yanî hîn têne agehdar kirin? Her cihekê bajêrê Duhokê bîtin 26 tîm amade ne dewroberê parêzgehê jî. Her kesekê peywendiye bi 122 diketin zêtirîn dem ambulansê me gene cihê haletî. Belê. Bingehê hewe li vêrê ambulansê tewe yan hewe dabeşkirî ne li ser bijîn re xwe dûrê di bajêrê? Ev senterê me li vêre ye bes wekî dî dabeşkirî ne. Li ser bajêrê û li ser qeza û nahya li hemî cihat amade ne. Hemî cûrên nexweşa peywendiyê pewe dikin, jinên dugiyan in, şikestî ne, sotin in yan jî hindek haletên destnîşankirî ne. Ev haletê wextê dibêjin yê tengav bin peywendiyê me dikin û em çîn beyne nexweşxana. Belê. Ev rûke de nêzîkî çend ambulansa çûyne dîv haletan geriyayne? Ev rûke pitir wextê dibêjin ambulansên me derketîn ji ber hatin û çin ji ber barîna befrê bi zehmet ketibû. Gelek rîdanê hatin û çûnê hebûn.